زاگونسازên Emerîkî bang li Encûmena Ewlehiya Navdewletî kirin ku guh nedin gefên Rûsî û daxwaza nûkirina mîkanîzmaya netewên yekbûyî ji bo derbaskirina alîkariyên mirovî bû Sûriyê diriya sînora kirin. Di vê derbarê de sînatorê Komarî Jim Risch endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Pîrana Emerîkî dibêje pêwîst e Encûmena Ewlehî guh nede gefên Serokê Rûsî Vladimir Putin derbarê vîto li ser biryarên navnetewî bû dirêjkirina mîkanîzmeya alîkariyan bû Sûriyê diriya sînor e û mîkanîzmeya derbaskarina alîkariyan bû Sûriye di vê were nûkirin. Jim Risch tekez dike pêwîst e civaka navdewletî îş û azarên xelkê Sûriyê yên serdestê rejîma Sûrî kêm bike. Her di vê derbarê de Rûsya sê merj di civînên Encûmena Ewlehiya Navdewletî de danîn da ku erê li ser nûkirina biryara 26 42 derbarê alîkariyan de bide. Ew jî yek beşdariya Rûsya weke çavdêr li ser alîkariyên ku di xala Babelhewera ji Tirkiye derbasî Sûriyê dibin. Du alîkariyeke navdewletî ji bo dubara avakirina tora elektrîkê li deverên bin kontrola rejîma Sûrî de. Sê zêdekirina alîkariyan ji bo deverên bin kontrola rejîma Sûrî de. Biryara dirêjkirina mîkanîzmaya alîkariyên mirovî ya ku şeşê tîrmeha sala borî de hatibû çespandin roja duşemê bi dawî tê û ji bo nûkirina mîkanîzmayê pêwîstî bi neh degan di Encûmena Ewlehî de heye û bi mercê ku yek ji welatên Rûsya, Çîn, Brîtanya, Fransa yan jî Amerîka vîto li ser biryarê nede. Welatên cîhanî û rêxistinên mirovî û navdewletî hoşdarî derbarê neserkeftina nûkirina mîkanîzmaya derbaskarina alîkariyên mirovî bû Sûriyê ku sala 2014 hatibû çespandin didin û tekez dikin ku rawestandina alîkariyan wê bandora xwe ya nerînî li ser zêdetirî 4 milyon kes hebe.